Li Îstanbulê pirtûka helbestvana Kurdiya ji Efrînê Jînda Yûsif hate îmzekirin, yanî wê bi xwe pirtûka xwe îmze kir. Pirtûka Jînda bi zimanê erebî hatiye nivîsandin û navê wê jî Êşên Bîreke Nerm e. Omer Sönmez li wir beşdarî merasîmê bû, Aslayîf amade kir. Dem baş, em niha li bajarê Stenbolê li navçeya Fatihê in. Ji ber çi? Ji ber ku wê roja gotûbêj û her wiha îmzeyê ya helbestkara Kurd a ji Rojavayê Kurdistanê a ji Efrînê Jînda Yûsûf heye. Jînda Yûsûf jineke ciwan e 28 salî ye, ji Efrînê ye û ji deh salan zêdetir jî ji ber şerê Sûriyê berê xwe daye Tirkiyê li bajarê Stenbolê dijî. Heta niha Jînda Yûsûf du pirtûkan nivîsî. Her du pirtûk jî yên şi'rî, yên helbestî ye û her wiha bi zimanê erebî hatiye nivîsandin. Lê belê Jînda Yûsûf jî niha li gel me ye, ew ê jî wê behs bike. Dixwaze ku ji vir û şûnda êdî helbestên xwe, şi'rên xwe bi zimanê kurdî jî binivîse. Niha Jînda xan hûn bi xêr hatin serî da. Kesê ku we nas nake, Jînda Yûsûf kî ye? Pêşî ji kerema xwe dikarin xwe bidin naskirin. Dem baş ji we re û spasiya we dikim û spasiya qenala Rûdawê dikim ji bo vê hevdîtînê. Destpêkê navê min Jînda Yûsêf e. Ez ji Efrînê me, emrê min jî 28 salî me. Ez ji 2014 a de ez hatim Tirkiyê. Niha ez li Tirkiyê li Îstanbulê jiyana xwe dijîm derbas dikim. We ji kengê ve dest bi nivîsandinê kir? Ji malbatê kes hebû kesê ku dinivîsand? Ew zaten malbatê min ez ji malbatek hunerî û malbatek vêjayî me. Ew bandorek gelekî mezin bû li ser min ku ez nivîsandinê lê vegerim û ez berdewam bikim. Ez ji 2021 de min dest pê kir, dest bi nivîsandinê kir. Lê wexta ez zarok bûm dîsa jî ay min li ser Nivîsandinê gelekî hebû lê min dixwand û min nikanî berdewam bikira. Gava ez koçberî bûm ew zeke bandorek gelekî mezin bû li ser min ku ez nivîsandinê berdewam bikim û ez êşê xwe û êşê milet hemî derxim derve ku milet gî êşê me bibînê û çawa li koçberiyê mirov jiyana xwe dijî. Niha îro roja îmze û gotûbêjê hîn îro behsa çi bikin wê çawa be bîstek şûnde wê êdî mêvan jî werin. Niha em li hêviya mîvana xwe ne. Ez xêrhatina gîştiya dikim û spasiya giya dikim ji ber ku hîro kanîne li vi derê hazir bûn li ahangê min hazir bibin ji bo min rojek gelekî bi taybet e. Û em ê niha li vira jî îmza pirtûka xwe yê duyemîn bikim. Ew jî Ewja Zekîra Tarî ye. Berhevok helbestan e ew jî lêveger û û derhînanên wê mamosta Mehmûd Birîmce ye û qabê pirtûkê hew jî Nîdal Yûsêf e ew jî helbestvan e. Ew jî li Efrînê dijîn. Spasiya wan dikim û silavê min gelekî ji wan re hene û Lewhet El Xîlaf jî ew jî mamoste hunermend Aslan Memo hew jî ji Efrînê ye û niha li Efrînê jî dijî. Hûn bi derfetê xwe wan her kitêbên xwe çap dikin ya piştgiriyekî tiştekî heyî ji bo we? Derfetê min ez bi xwe çap dikim. Min du her dijî ê yekemîn min li dîsa Li Elwan min çap kir, li Mersînê min kanî çap kira ji 2023 de min çap kir. Yê duyemîn min 2024 de çap kir. Ew jî her du jî ez min her dik jî li Mersînê min çap kirin li çapxaniya Elwan. Baş, Jînda Yûsûf wê kengê dest bi kurdî bike? Wê kurdî jî binivîse? Plan plansaziyeke te yê wiha heye? Erê, erê, elbet ez ê bi kurdî jî berhevokek helbestan jî binivîsînim û niha Min çend helbest jî jê nivîsandine û ez ê berdewam bikim ge ekanibim ne bes yanî ne bes pirtûkekî derxînim ez ê pirtûkên pir jî bi kurdî jî derxînim di pêşerojê de û îşallah ez dixwazim ez helbestvanekî kurd bim di pêşerojê de di nav miletê kurd de. Baş e, niha tabî êş û azara penaberan li her deverê heye, bi taybetî têkiliya we ya bi nivîskar û şair û helbestkarên Kurd ên Rojavayê Kurdistanê re çawa ye li Stenbolê bi taybetî têkiliya we heye, hevdîtinên we henin gelo? Min niha ecer min başemêşî vê nivîsandinê kirî. Niha yanê ay min bi kesî re pir tune ye ez yanê ez bi hem hevdu nabînin lê ez bi yanê ez dixwazim ez bi wan re jî gelekî eleqê min hebin ku ez kanibim ji wan jî fêde bibînim ewna jî ji min ji fêdê bibînin û em kanibin di pêşerojê de projeyên belkî mezin jî çêkin. Baş zor spas mala we ava. Belê li gel me helbestkara Kurd Jînda Yûsuf ev û wekî ku me got Jînda Yûsuf heta niha di pirtûkan nivîsandî pirtûkên helbestên in. Behsa êş û azarên penaberan dike, penaberên Sûrî û Rojavayê Kurdistanê dike. Niha Jînda Yûsuf wekî ku me got îro roja îmze û gotibêjê wê saz bike li gel xwînerên xwe wê wê bê cem hev û her wiha pirtûkên xwe ji bo xwînerên xwe ji bo hezkiriyên xwe jî wê îmze bike. Jînda Yûsuf niha Dest bi nivîsandina helbestên kurdî jî kiriyê. Tê çaverêkirin ku demekî nêz de êdî Jînda Yûsûf helbesta xwe ya bi kurdî jî êdî çap bike. Wekî ku me got niha li bajarê Stenbolê wê îro gotûbêjeke helbestkara kurd a Jînda Yûsûf wê bi rê ve biçe.